X-Men demên borî tên. X-Men mecbûr maye ku di nav serdeman de rêwîtiyê bike, ango ew ê ji zemanekî here zemanekî din. Armanc ew e ku li ser hemû ruhdaran aştiyeke gerdûnî pêk bîne. Beginning, the Sentinels were just targeting mutants. Then they began targeting everyone. They've come a long way. û ji bo vê jî hewcê ye bûyere ku zû de qewmiye biguhere. Di pêşerojê de mutant di qempa de dîlgirtîne. Ji ber ku Sentinel wan li ku derê zef dikin, dikujin û hindik maye koka mutantan biqele. Magneto û Charles Xavier dijminên hevin. Lêbelê ji bo ku rêlber Sentinel bigirin, her du dikêjin hev û planan çê dikin. Beast? I don't know what you're talking about. Pretty strong for a scrawny kid. I said you need to leave. You and I are gonna be good friends. Wolverine jî gava ku rêwîtiyê di nav serdeman de dike, tiştek pê nabe û birhetî diçe û tê. Dîsa jî alîkariya Kitty Pryde jê re pêwîst e û bi hev re diçin serdamên berê û zemanên berê. 100 floors beneath the most heavily guarded building on the planet. I know a guy. Trask îndûstriyê ku bi ezmûn û ceribandinan Sentinel çê kiribû, divê ku nehêlin wan Sentinel çê bike. Gelo, ew ê ev tişt ji destê wan were. Charles. Good to see you too, old friend. This is gonna be fun. There is a new enemy out there. You'll need a new weapon for this war. Everything that happens now is in your hands. In the future. Do I make it? No.